Belê temaşevanên hêja niha jî birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li gel min e. Dem baş birêz Fêsal em ê ji civîna we dest pê bikin. Civîna ENKSê li Qamişlo çawa birêve çû û mijarên girêdayî bi Rojavayê Kurdistanê çawa hatin behskirin? Dem baş. Dem baş. Îro civata Emîndariya Giştî ya di wextê xwe de bû, em ser rewşa heremên Kurdî sekinî, ji Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê Timam, taybet mesela vê koçberiya ku heyî ya ku berpêtêdan guhertinek demografî çêbibe, ser wê hat sekinandin, kar û barê ku encûmenê di dema derbasbûyî de kirî, çi ofîsa têkiliyê derve, çi destaya serokatiyê û civatin ku li Herêmê Kurdistana Iraqê çêbûn li Hewlêrê û çawa dengê ku me gihand cenabê Serok Nêçîrvan û cenabê Serok Mesûd û Ew jî rola wayî ku heta niha rabûyî û dengê xwe gihandin kesên navdewletî ji bo rê bigirin pêşiya guherandina demografî û şermezarkirina wê ne. Ew di vê navê re jî me dengê xwe gihand dewletên herî mezin, Amerîka, Rûsya, Ewropî timam. Ev mesela ku tê îştixalîkirin, mesela guherandina demografî di navbêna Girê Spî Û serê kaniyê de jî yan jî tiştê ku di Efrînê de çêbûyî çawa rê jê re bê danîn û her wexta miletê Kurd jî xwediyê erdê xwe, xwediyê xaka xwe û vegerê bi awayekî aram û tawîl jî bibê li ser tiştê ku zerera ku gihayê. Ev xala yekemîn bû ya ku li ser sekinî û biryar hat girtin ku berdewam di vî karî de bibê di têkiliya û kar û xebatê di vî mecalî de bibê. Ya di dua jî bi qasî ku li gor wêne ev xebat ji bo wê bibê, piştgirtinek ji mafê miletê Kurd re bê girtin, ji aliyê va dewletê mezin ve di mesela nivîsandina destûrekî di Sûriya de. Em ser wê sekinîn ku heta niha hinek tişt Pê bûne, îtîraf pê bûye bi mesela Kurd û qediya Kurdî wek qediyek netewî di hundirwê Sûriya de divê çareser bibê, divê îtîraf bi hiqûqê Kurd bibê wek ê Ereb, wek ê netew dîtirê hilanîna siyasaten istisnaî. Ya dîtirê jî ya ku em ser ha sekinîn, careke dîtirê karê Encûmena Niştimanî Kurdî di cihê xwe cihî de timamî karê xwe di gunda de, di bajara de gelek aktîv bike ku bi rola xwe ra bibe û xelk û milet jî her wextî di ragihandinê de yan jî li cihê xwe karibin guhdarî bikin ev karûbarê ku îro encûmen dike û berdewam e tê de. Li ser her sekinanê no heta niha ji encûmenê re tên vîsandin, gober pê daye her wextî yek helwestek kurdî hebê ku karibin ew yek helwest ewa ku nerîna kurdî tevayî ku ji roja ku şoreşa Sûrî dest pê kiriye xwedî jê re û imze kirî bi partiyên dîtirê re ew yek helwest bi kar were bi awakî ku em timam şirîkê qerarê bin ne ji alîkî tenê ve. Ma wilo jî biryar da ku Civata Encûmena Niştîmanî Kurdî ya Normal ji niha û berî serê salê cîbicî bibe û em ser bisekinin gelek xal hene em tê de ser bisekinin û şilove bikin. Birêz Fêsal, Rûsya daxwaza destpêkirina danûstandina navbera Kurdan û rejîma Sûriyê de dike. Ev mijar hate behskirin. Yanî ême wextê ku îro em di Komîta Destûrî de ne wek Encûmena Niştîmanî Kurdî çavdêriyek duelî heye ji danîna destûrekî re. Heta hege belkî we guhdarî kir ew şandek ê ku digotin yanî piştgirtina hikûmetê ji wa re serihandin piştî ku hatibûn ino heta rejîm xwe jî wextê ku tiştekî heta kêm ne gelek jî nisbet meselê Kurda divê guhertinek destûrî hebê. Ême em tê de ne wek Encûmena Niştîmanî Kurdî di wê Komîta Destûrî de heta niha jî dostê me, hevalê me hene. Em qediya Kurdî li gor nerîna Kurdî ya tevayî terh dikin û em wilo jî hêvî dikin ew çavdêriya duelî bi kar were ku tesbît bibe destûr de. Lê bê û rejîma Sûrî bi çavdêriyek Rûsî ya xeyrî wê ne, garantiyekê. Got mesela çareseriya mesela kurdî bike kesekî destê vê rejîmê negirtiye. Got ev projeyên ê unsurî ser kurda hilênê eger Hîzam el Erebî bê, eger ê may bê hewî tawîd bibin, îtîraf hiqûqê miletê kurd bibê. Xwe bixe xwedî jê re, kesekî destûr yanî rê negirtiye li pêşiya wê, lê her wextî Çavdewelî û Rûsya jî yek ji wan dewletê grantor e, ê got dibêje Komîta Destûrî ya sibe jî di Cinêv de tiştek kar werê. Me her wextî xwestiye piştgirtina wan e ji mafê miletê Kurd re çi li Cinêv çi li xêrî Cinêv. Yanî hûn amade ne danûstandinan bi rejîma Sûriyeyê re di vê demê di vê di va dema niha de bikin? Ême îro wextê ku em çine Cinêv heşt neh mu'temer heşt li Cinêv û yek jî li Vienna û îro jî di Komîteya Destûrî bi haziriya rejîm û em dan û standinê bi Rûsa û Amerîkana û xêrî wa re jî dikin kesê navdewletî. Lê heger bê hinek va dewletê evê Encûmena Asayîştî heger Rûsya taybet yan jî xêrî wê ne bibin damin di mafek miletê Kurd di hundir wê destûrê Sûrî de bê ku bibê ser hesabê meselek demokratî Di hundir wê Sûriyaya dijîtiya gelê Sûrî em pê re ne rejîmek demokratî û mafê miletê Kurd jî tê de bi kar were. Em beşek serekî ne di hundir wê Sûriye em xwediyê mafê miletê Kurd û meseleyê demokratî ji welatiyê Sûriye timamî re ne. Yanî ji bilî garantiya Rûsiyê birêz Fêsal, şert û mercên we çi ne eger hûn danûstandinan bi rejîmê re dest pê bikin? Yanî ême heta niha tiştek ji wê tune ku em û rejîmê bi hevdû re danûstandinê bikin, lê wextê ku em ber pê didin çareseriya siyasî seranserî Sûriya û miletê Sûrî timam tê de li gor biryarê navdewletî yan jî li gor mesela nivîsandina destûrekî, şert û mercê me ew in mesela dîmokratî hiqûqê miletê Sûrî timam kar were di nav re jî miletê Kurd wek miletekî Ê di dua bi jimarê xwe li ser xaka xwe hiqûqê wî ey destûrê got bê nivîsandin, sibe rejîm jî piştgirtinayê bikê di danîna wî destûrî de, ji ber pênceh kesê wa jî heye ê got di komîteya destûrî de û hem jî ê dostê wan e di nav ê civaka sivîl de. Ê me şert û mercê me ew in got îtîraf bi hiqûqê miletê Kurd bibê û meselê dîmoqratî xelkê Sûrî timamî û rejîmek dîmoqratî ewa got xelkê Sûrî timam şoreşa wa dest pê kir ser wî esas. Baş e birêz Fêsal yanî aliyê Rûsyê yan jî welatê Rûsyê bi tenê bes e wekû garantor da ku mafê gelê Kurd di Sûriya pêşeroj de werin çespandin. Ême yanî Rûsya xwedixê xwedî ji Komîteya Destûrî re dibêje ev eslen yek ji tiştê ku Kongrê Soçî bi kar anî. Ew komîte destûrî çend roj e hevalê me şandek li Moskow bi nûnerê reîsê Rûsya re rûniştin ku piştgirtinekê di wê komîteya destûrî de heger bi kar were li Cinêv yan jî di Sûriya de bibê damin ew bi her wextî xwe dixine damin ême heta niha xwe nexistine damin ille di îtarê ku ew komîteya destûrî heta do kir jî li Soçî Dibêjin çawa pirsgirêka li pêşiya wê komîteya destûrî hinê û bi kar werê. Em li wê rê û li kîja cihê bê em wextê ji Rûsya dixwazin yan jî dewletê grantor heger Amerîkan ya Ewropî mafê miletê Kurd û bi awayekî Sûrî îtîhadî demokratî gelek netew bi kar werê. Yanî Rûsya tu soz dane we wek em zanin ku beriya çend rojan şandeke pilebilind ji ENKSê bi Mîxaîl Bogdanov re li Rûsya li Mosko civiyabû. Mosko tiştekî yan bêjin sozek da ENKSê ku mafê wan, mafê Kurdan di pêşeroja Sûriyê de wê parastî be. Wellahî ez dixwazim bibêjim yanî mesela Rûsya heta niha wek grantor, wek dewletek grantor xwe bibînê ji mafê miletê Kurd re di hundirwê Sûriya de bi dan û standinekê bi rejîm heta niha nekiriye tenê dibêje em piştgirtinekê dikin û helwesta Kurdî yek hebe em ê karibin wa daxwazê wa em rêkê yanî em dan û standinekê li ser wî esasî bikin. Yek helwesta kurdî ew li cem wana gelek muhim e. Her wextî jî ême mecwar e ku ew tiştê ku em dixwazin ku hûn çi dixwazin, xwestina me jî ew nerîna kurdî ewa ku berê me ser imze kirî Sûriyek dîmokratî gelek netew fîdralî mafê miletê kurd tê de bi kar were wek miletekî li ser xaka xwe li gor uhûd û mewazîqê navdewletî. Me ji wan re gotiye zelal û em têkildar in bi wan re. Baş e birêz Fêsal eger em bêjin Rûsya destpêşxeriyekê bike da ku yanî bibe navbênkarî di navbera we û rejîma Sûriyê de yanî di wê demê de wekû eger wekû îhtîmal em dibêjin hûn ê danûstandinan bi tenê yan bi rejîmê re yan hûn eger heye ku hûn û PYDê bi hevbeş danûstandinan bi rejîmê re vekin. Welayê mesela me û PYD rêkeftinê me û PYD niha em behsa nerîna Kurdî tevayî kir. Awa ku PYD jî di wextekî de li ser imza kir û îro pişta xwe da wa rêkeftina. Lê di Hewlêrê di taliya 2013 wextê ku destpêka 2014 wê Kongreyê Cinêvî di dûa me got ê ku li civatek navdewletî li ser mesela çareseriyê ji ewda re di hundirê Sûriya de ew terefê Kurdî ku hazir bibê bê xwe vexwestin ser esasek nerîna Kurdî tevayî Timam hat meselê. Wî wextî encûmen hat vexwestin û çû Cinêv. Mixabin yanî PYD gotin me nameselênin. Îro jî wextê em dibêjin yek helwesta Kurdî ê me ti pirsgirêk nîne ew wextê ku icraatin avakirina bahweriyê ji aliyê PYD û îdara xwe çêkirî bêne avêtin ku em karibin bi hevdû re yek helwesta Kurdî ser wê nerîna Kurdî tevayî û ser mesela avêkirina dokeya talî nerînek siyasî nerînek ku neke aliyek tenê Xwediyê biryarê vê çarenûsa miletê Kurd û mesela hala îdarî jî yan jî kerî em amade ne jê re. Ew heta îro ew îftîrada ku bê ku em bi yek helwestek Kurdî em herin menabirê welî ême ji aliyê de berê em li wir in û berê jî em rê nagirin lê qet'an jî aliyek tenê bêjê ez ê tenê xwedî bim jê re Li cem me me xwestiye daîmen hiqûqê miletê Kurd, miletê Kurd timam bi kesê wê sivîl de, bi mujtema medenî timam şirîk bin. Ême ji aliyê me de ti pirsgirêk me nehiştine, pirsgirêkê hene li aliyê terefê dî ne. Em bi yek helwestekê dixwazin bi hevdû re bo tabîrek bê ji giraniyekê ji miletê me re di hundirê Sûriya de. Paşe bi birêz Fêsal destpêşxeriya Qesedê beriya çend rojan yanî baş dihate behskirin lê ev çend roj in bêdengiyek heye. Sedemên bêdengiyê çi ne û ew yek çawa di civîna we de hate behskirin? Wellahî ma ê me bi xwe yanî mesela bêdengiyê ne ji aliyê me de ye, girtiyê kesek li cem me tune. Meselê ew karûbarê ku bibin ji bo meselê rêdanê bi karê siyasî ê ragihandinê yan jî vekirina mekatba ew cîhatê ku manîne ku rê bidin mekatba bidin fikirê yan jî bi wekî dîtirê Bi aliyê dî ve ême her wextî îro jî niha jî di riya fedaiya Arkiya ku spas dengê miletê Kurd û dengê encûmenê em di wê re jî digihêne xelkê xwe dostê xwe ême em dibêjin niha jî me got yek ji biryarê ku em ser sekinîne yek helwesta Kurdî ku em bi hevdû re karekî jê re bikin ewa ku bingehayê me gotiye rêkeftina Dihokê partiyê Kurdî timam tê de ne lê berî wêna jî Ew gav bêne avêtin bawerî di nav me de çê bibê ji aliyê PYD'ê de ez dubare dikim meseleyê girtiyan e, meseleyê ê windabûyîn e, meseleyê ê ku dûrî Kurdistana Sûrî xistine timam û pêre jî ev rê de ê me her wextî ev dengê me daîmen heye û daîmen jî em derdixin. Ema hege bê bêdengîk bê ji aliyê dîtirê ve ne ji aliyê me ve. Baş e birêz Fêsal, tevî ku te di destpêka axaftina xwe de behsa wê yekê kir, yanî guhertina demografiya herêmên Kurdî wek em zanin ku tê tê guhertin grûpên çekdar malbatên xwe ji Tirkiyê tînin û her wiha Ereb li wan deveran şûna Kurdan de têne bicîkirin. Hûn wek ku ENKS'ê we planek ji bo girtina yan jî ji bo rêgiriya vê guhertinê we daniye? Yanî ême meselê bê guherandina demografî tiştê hey diriya yanî tevkariyê di navbêna me û hinek rêxistinên mafê mirofa ê xwe ê hindir û ê derve jî heta tewsîq yanî berî du roj sê roja kitêbek 366 rûpel tiştê ku bûyî di hindirê Efrînê de û îro jî tiştê di navbêna Girê Spî û Serê Kaniyê de jî Rêxistina Human Rights Watch ya Masad Sûrî ya jî hinek bi rastî diyar ê di hundirû de nexuyayî em dine ser hevdu em ê teslîmî kesê navdewletî dikin. Heta niha rêketinê dewletî çê ê çêbûne nabêna Tirkiye û Amerîka, Tirkiye û Rûsya, Mufawadiya Ewropî, Guterres ino ayayî guhertinê demografî divê çê nebin, divê kesek bi zorê nevegerê hinek cihê ku Tirk bixwazin wan vegerênin yan jî rê bê dan bi awayekî aramî ku ev kesê koçber vegerin û ev kesê ku tehdê dikin bêne nivîsandin di lîstê terorîsta de hegel Efrînê hegel ev heremê ku niha me ne em behsa wan dikin Girê Spî û Sirê Kehnî. Birêz Fêsal Yûsêf, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.